Bismillahirrahmanirrahim. Ava weke gonê dibînin ezêla me ya serê bên qediya. Wel ber xilaseke inşallah. Demê zêla deheb hosta û yek li ber destê wa. Deheb li ber destê van hosta evana jê ku xwe dielmênin. Van her du hostaya ev hesin li vê dilê bi pîvan û bi eyar û bi zanebûn birîn û pevek kirin. Ji ber ku îşê wan ev e. Ev mesleka wa ye. Heger ne ev hostayê qeynaxê û hesin vana, 100 heb firincî hatibana vî îşî nikarîbin bikin. 100 heb terzî hatibana, 100 heb terzî werin ne bemberê 10 heb hostayê qeynaxê ne. 100 heb cuhtkar werin ne bemberê vî îşî ne. 100 heb textor bin nikarin vî îşî bikin. 100 heb boyaxcî bin nikarin wan vî îşî bikin. 100 heb hostayê sanayiyê ê tamîrê ereba bin hatane nikarîbûn van hesina bi vir ve girê bidin. 100 heb alim û mala jî hatibane vê dirê wa jî nikarîbû. Lewra her yekî û mesleka xwe. Ha. Her kes û sinetê xwe. Hemû kes ji mesleka xwe bin. Got ez bak me sewaxciya. Ez bê werin ka vê dê çêkin yê bê welav ne îşê me em çê nakin. Ez bak me firinciya. Ez bê werin ka vê ezê lê çêkin yê bê ne îşê me em çê nakin. Ez bak me dîwarciya, qalibciya, bak me kîjan meslekê yê bê welav ne îşê me ye em nizanin. Heddê xwe zanin. Erê vî îşî nizanin bikin lê heddê xwe zanin. Yê bê wela ne îşê me em nakin. Baka textora, baka hemşîra, baka wana hasil kîjan meslek bê. Baka mala, baka alima werin vî sinetî bikin yê bê ev ne sinetê me ye. Lê bak mêzene hemû kes Ji sinetê ku neyê wî re bê mudaxele nake û eleqa xwe pê nayêne. Û bêzeyê nim jî safî nake. Bake 100 heb terzî û firincî, sewaxcî bêwerin vî îşî bikin, nikarin bikin. Ji xwe dawe nakin û ku bêemê kin jî safî nakin. Yê va hesina kine xisar û xweşik jî çê nakin. Wê ev hesinê me kiribane xisar. Evan hostayê qînaxên temir jî nikarîn çiwalek hevîr arvan bike nav lopeyê wan de nikarin bikine nan û simît, pasta. Ew jî vî îşî nikarin çêbikin. Lê wena ji weqa mesleka re got bû mesela dînî. Di mesela helal û heram de, di mesela Qur'anê de, di mesela ayê de, di mesela hedîsan de Tên bi aliman re, bi malan re nîqaşê û mucadeleyê dikin. Ya mana Qur'anê ji binnî nexwendiye. Xwendibê jî meal sê çar ayetê wê xwendine bi vê nakê radibê bi alimê ku 20 sala sih salî ilim xwendine mesleka wa ye. Tu di mêzênê nîqaşê munaqeşê dikin li ser helal û heramiyê. Di van TikToka de, di van sosyal medyayê de li hemû deverê hemû kes alim e. Ya çima hûn hemû kes hûn ne hostayê va qînaxa û hesina bûn? Çima hemû kes ne tamîrciya? Çima hemû kes ne terziya? Ê ne terzî bê ji îşê terzî terziya xeber nadê. Ê ne firincî bê ji îşê firinciya xeber nabê. Ê ne zîraetçî bê ji îşê zîraetçiya xeber nadê. Ê ne qînaxçî bê ji îşê qînaxçiya xeber nadê. Ê ne hosta bê, ne qalibcî bê, ne sewaxcî bê ji îşê wa xeber. Lê avane hemû Tê ji îşê mala diştexilin. Ya xwe bielmêne tu jî weke wî malayî. Haydê nû rabe pê re nîqaşê bike bê wela te ev ayet mane xelet lê da. Lê heya te xwe neelmandibê bi xasî wî malayî te 20 sala sih salî te nexwendibê. Tu nikarê di mesela helal û heram û ayeta de tu nîqaşê bi malê re bike. Heddê te nîne. Ha ev hosta. 100 firincî û me got werin nikarin. 100 terzî werin nikarin weke ve her du hostaya vî îşî safî bikin. Lê ew firincî dev ji firinciyê berdê, ew terzî dev ji îşê terzîtiyê berdê û herê salekê du sala çend sala bê jê re lazim e li ber destê qînaxçîna xwe biemîne vî meslekî ê ser çava îdî ew jî bû weke wa Karê buarê nîqaşê bike bê heyra wela we di vir de kêmayî kiriye. Ana heddê min nîne ez îhtîrazê li va bikim. Ê heddê wan jî nîne ku werin îhtîrazê li mesleka min bikin. Tu dimêzênê tu tiştî nizanî. Sewaxcî ye, mermercî ye, dîwarcî ye, qalibcî ye, terzî ye. Cuhdkar e. Mesleka wî qet bi Îslamê re nîne, navê Îslamê jî nebîstiya û tê bi alimê Îslamê re mucadele û nîqaşê dike. Ya ma em ku dê de elmîne vê îşî? Kerem kin xwe bielmênin û êdî hûn jî werin Îslamê bêjin û yê ku Îslam bi xeletî got wan rast bikin. Ya mala xelet jî bêjê rast jî bêjê tu çi zanî? Tu nizanî. Ancak tu xwe bielmênê zimanê erebî ji xwe qet nizanî. Çend wilo ayet meal ew jî meala tirkî xwendine. Wey dê radibin îhtîrazê dikin. Li Buxarî, li Muslim îhtîrazê dikin. Divê em hedîsa qebûl nakin. Kesê ku hedîsa qebûl neke ew dibe kafir. Va hinek li ser medyayê wa zehf belawela bûne. Hedîsa bi timametî qebûl nakin. Mana Quranê ji mealeke tirkî divê em ê fêm bikin. Ya ku tu Bixwazî Quranê baş fêm bikî, divê ku tu zimanê erebî baş zanibî. Tu zimanê erebî tu baş zanibê jî dîse ne bes a. Divê ku tu eğîtîm û perwerda tefsîrê, hedîsê, fiqhê, usul hedîs, usul fiqh, usul tefsîr, belaxeta zimanê erebî te zanibê. Gelek ilmê ku eleqê bi Quranê ve ne tu wa zanibê. Heta tu va nizanibê. Tu di Quranê de mudaxeleyekê tu bikî, tu li cem xwe tu manena lêxî weke yekî ne textor bê û bikeve emeliyatxanê de bê ez ê nexweşa emeliyat kim. Ya hemşîre hemşîre jî ya xwendiya Li ber destê textorê emeliyatê ye û nikarê hemşîre nikarê emeliyatê bike. Hemşîre ew e li ber destê textor, textor bakirê dibê ka filan aletî, filan cîhazî, filan dermanî, filan meqesî, filan kêrê tiştê ku ji emeliyatê re lazim in. Ê ya dev ji hemşîretîtiyê berda Paspasçiyê qistexanê ê ku wada paqij dike radibe xwe dike şûna textorê emeliyatê genel cerrahiyê de dibeze kema emeliyatê de. Yaw ne heddê hemşîreyê ku bikeve emeliyatê de. Îdî wê çi heddê paspasçî bê. Avan miletê niha jî ji îslamê ti tiştî nizanin. Heke li ser va programê televîzyonê ew jî wilo tiştek nin ji xwe re bihîstibin bi vênakê xwe dikine alim. Yan mealek li ser înternetê xwendina ew jî axleb dersan ku standina ji van ateîsta standina. Ji van ateîsta çend ayet mealî bihîstine û radibin êdî îhtîrazê li îslamê dikin, îhtîrazê li alimê îslamê dikin, heddê we nîne. Heddê xwe zanibin. Ewil werin bixwînin, bielimin hûn jî 20 salî, sih salî bixwînin û êdî pey re rabin derheqê wê de biştexin. Lê dîsa jî ku niyeta we na rast bê, hûn ne samîmî bin, we îman û bawerî bi Quranê bi Îslamê neanîbê, dîsa hûn ji Quranê fêm nakin. Ewil dibê ku îman dibê huden lil mutteqîn. Ev Quran hîdayet e û rênîşan e ji mutteqiya re. Bê ku teqwadar bê. Ateîst jî Quranê dixwînê meala wê, lê pê dibê kafir. Lewra niyeta wî ne ew e ku ji xwe re heqîqeta tê de derxê. Ew dibê ka dê çi kêmayiya tê de bînim. Ew bi wî çavî lê dimêzênê hîdayetê nabînê. Allah Teala dibêje, Dibê ev an ayeta îmana hinekan zêde dikin û kafirtiya hinekan zêde dikin. Yanî tu bi çavê îmanê lê mêzênê îmana te wê pê zêde bê. Tu bi çavê noqsanî û kêmayiyê lê mêzênê kafirtiya te wê pê zêde bê. Yehdî bî kesîren we yudillu bî kesîren. Geleka pê hîdayet dike û geleka jî pê dibê dalaletê. Êdî Quranê bixwînî jî ku niyeta wî ne îman û bawerî bê dîsa fêm nake. Dîsa ji wan ayeta fêm nake. Êdî bila her kes heddê xwe zanibê. Ha vaya. Ha hûn ê dibînin. Ev hesin hate vê dê me got ka wê çilo çê bike. Ha. Ya nav destê wî de bê çawa Nav destê firincî û pastexanecî de hevîr lê îstika zarokayê wî hevîrî wî hevîrî texlît texlît tişta jê çê dike ev hesin jî di nav destê wan de weke lîstika zarokan me çê kirin. Maşallah barekallah. Wa axiru da'wana enelhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesin her ji wî Allahê re bikî ku Rebbê alemê ye.